Keçên xwebexş meşq û rahênanên serbazî dikin da ku di nav rêzên pêşmergeyî de rûbirû çekdarên DAIŞ bibin da ku welatê xwe ji metirsiyan biparêzin. Em jî hatin virê berevanî ji axa xwe û miletê xwe û şeref û namîsê xwe bikin. Ez gelek pê xweşhal im. Kurê min jî pêşmerge ye li Zimar. Û em nehatîne yanî bo tiştekê jî wek xwebexş em ê hatîn û harîkariya miletê xwe bikin, axa xwe bikin, dîfaê ji wetanê xwe jî bikin. Xwedê ez hez kim rastî bila her jineke, her xwişkekê jî, dayik û xwişkên me jî em hez kin bên milê xwe der milên birayên me yê pêşmerge ew jî yanî milê wan milê me vebin em çin sîngê sengerî de. Eve jî serdar û bindar in. Ev grûpê keçan beşeke ji hêza agirî ya pêşmergên xwebexş. Ew rahênanên tîorî û praktîkî dikin li ser bikarînana çekî û bihêzkeftina leşî û cihînana erkên serbazî. Dewrên sîlahî em pê rabîn yê TNT'ê ev hemî dewre bo me hatine vekirin. Bi rewşenbîriyê me gelek dewre kirin û me heta ez dibînim bi rastî şiyaneke gelek gelek dirist û cihê xwe de. Belkî ez dibêjim ji gelek zelamên dî dê pitir şiyan hebin û pitir şecaetê bi wan çêbî biçin hazir in biçine sengerî de. Li mîhwerê Nawiran weke nêzîktirîn xala pêşmergey bo nav bajêrê Mûsil, keçên xwebexş dihêne meşiqdan da ku li dahatî ji bilê şerên rûbirû di biwarê parastina sivîlan de mifa jê bête wergirtin. Me bîr û bawerî têtin ku heger zêdeyî zelamî nebin, kêmtirî zelamî nabît jin. Dewrek û rolekê baş e înay jîk û dê înin baştir jîk û bo parastina mîsil, bo çûna mîsil amade ne jinêt xwebexş û gel xwebexşêt me her çi layekê bîtin, layê Kerkîk bîtin, Şingar bîtin. 20 keçên xwebexş ku ji deverên cuda yên Kurdistanê meşq û rahênanên serbazî dikin, li gorî gotina fermandê hêzê jimare berev bilind bûne. Hind keç û jinên Kurdistanê tevlî rêzên pêşmergeyên xwebexş dibin. Ew dibêjin, meşq û rahênanên pêtivî me yên kirîn û em dişên tevlî şerên giran bibîn. Bo çespandina wê gotinê ku dibêjît şêr şêr e, çi jin e çi mêr e. Eyûb Nisrî Rûdaw, Mîhwerê Nawiran.